Gotineke erebî heye temaşevanên hêja bînim bîra we. La yemutu haqqun werauhu matalib. Gotinek erebî ye yanî heta tu daxwaza mafên xwe bikî ew maf namire. Zû be dereng be tê wî mafî bi dest xwe ve bînî. Binêrin ne 50 sal lê 10 caran 50 sal jî derbas bibin wê Kurdên ku ziyan ji zinara erebî dîtine ku erdên wan bi zorê ji wan hatine standin wê erdê xwe, zeviyên xwe, gundên xwe vegerînin. 24 meha şeşan 1974 projeya zinara erebî bi erebî jî re dibêjin El Hîzam El Arabî ji aliyê rejîma Be'es ve hate destpêkirin. Dirêjiya wê zinara erebî wê projeyê 275 kîlometre bûn. Kûrahiya wê jî di navbera 10 heta 15 kîlometran de bûn. 39 kolonî yan jî mustamere projeyên niştecîbûnê hatine avakirin, ne ji bo Kurdan lê ji bo Ereban hatine avakirin û li ser nexşeyê dibînin. 4089 malbatên Ereb ku piraniya wan ji Reqqa û ji Tebqayê bûn, anîn li deverên Kurdan, li gundên Kurdan bi cî kirin. Be'siyan ew proje pêk anîn. 729511 donim erd zevî ji Kurdan hatine standin. Binêrin çi zilm li Kurdan kirin wan Be'siyan. Li herêma Dêrikê 12 gund ku li ser rûberê 189445 donim zevî mal hatine avakirin. 1535 malbatên Ereb Li wê herêma Dêrikê, Dêrika Hemko hatine bicîkirin. Li herêma Qamişlo 12 gund ketine sînorê zinara Erebî. Ew jî dike derdora 264900 donim zevî. 1266 malbatên Ereb li wê derê hatine bicîkirin. Werim serê kaniyê temaşevanên hêja. Li wê derê 15 gund dike derdora 246686 donim zevî. Li serê kanê jî çend malbatên Ereb hatine bicîkirin. Li serê kanê 1227 malbatên Ereb li serê kanê hatine bicîkirin. Binêrin hûn dibînin. Ji Dêrikê heta bi Qamişlo bi serê kanî ewqas donim zevî, ewqas gundên Kurdan ji wan hatine standin. Ereb ji Reqa anîn, ji Tebqa anîn û li wan gundên Kurdan bi cî kirin. Heta niha jî zinara Erebî çareseriyek jê re nehatiye dîtin temaşevanên heza. Ez vê ji we re bêjim yanî heta niha ne rêveberiya xweser çareseriyek jê re dît ne jî berî rêveberiya xweser rejîma Be'es, rejîma her du Esedan, Esedê bav Hafiz el Esed û Esedê kur Beşar el Esed çareserî jê re nehatin dîtin. Yanî ew zilma ku nêzîkî 50 sal in li Kurdan tê kirin heta niha berdewam e. Îro hez dikim girîngiyê bidim ser vê babetê. Elî Îskan parêzer e û rahênerê mafên mirovan e ji Hesekê li gel min e. Kek Elî bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, ser çava birayê dil bixwîn. Ser çavê te sax bin. Hûn li ser avakirina komîteyekê kar dikin ku dosya erebî dosya zinara erebî bibin Şamê. We heta niha çi kar kiriye? Ser çava pêşî de spasiya te dikim û spasiya qenala Rûdaw dikim ser vê derfetê. Bi rastî divê di van çend rojê dawî de dîsa yanî hat yanî nîqaş ser mesela çepera erebî bû. Te me dît divê em ser siyaqekî zagonî kar bikin, yasayî. Ji ber ji bo ev tiştaya bi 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 rawakî aştayde bi rawakî aştay yanî Aştiyane. serbest derbas bin. Aştiyane. Belê. Me dît ku divê em karekî bikin. Rabû têkilî çêbûn di orta me û Komela Yekpar de li bajarê Qamişlo. Me sîmînarek li dar xist, kesnî xwediyê melakê erda yê esasî hazir bûn. û hinek kesê ku di warê mafnasî di kar dikin, di warê yasayî di kar dikin. Ev rûniştnahan destpêka karê me bû. Me hinek biryar stendin û divê em wek komîtakê yasayî çêkin, em ser vê meselê kar bikin. Ji me hat xwestin, taban ev gava yekemîn bû, ana gava diduwa em ê em ê rûniştinek meztir çêkin, em jêr hazir dikin ana wê dor sed kesî hazir bi, wê di wê sê beş bin kesêk hazir bibin. Beşê ewil Melakê Erdaş, Hersî bajarê sereke Dêrik û Qamişlo Serêkaniyê û ê din kesê ku di vê siyaqê di kar dikin kesê mafnas û hiqûqî û parêzer. Û beşê sisiya kesê gi îhtîmamatê wan bi vê mecalê hene û ser kar kirine berê û îhsaat û dîrasat ser çêkirine. Mebesta me ji vê komîtê ino em karê xwe ji hundirê parêzgeha Hesekê bigihînin paytexta Sûrî Şamê. Ji ber ku ne em li Şamê ser kar bikin em ê ti carî em nagihên mafê gi em dixwazin. Baş e. Çend malbatên ereb hene kek Elî li herêmên kurdî? Çend gund yan jî? Çend gund bi rastî teqrîben em karin bêjin dor 42 gunda hene li halê hazir. Hemû ereb in? Hemû ereb in ew 42 gund? Hemû ereb in gund yanî her gundekî kurda rasterî wê gundekî ew ew em karin bêjin mezraak erebî çêbû gava ev kesana anî. Taban Destpêka vî destpêka vî karî ji sala 1958 a dest pê kir. Gava wehdê di orta Sûrî û Misir de çêbû, wê çaxê destpêka wê di bin navê Mezar'e Dewlê de çêbû di gelek ciyan de û berdewam kir heya sala 1963 a û dûra em giyan sala 1700 1970. 74 a gava ki dest pê kirin kesê Gomer anî piştî ki ser Dilfurat yanî çêbû. Ew Xemer kek Elî, ew Xemer heta niha li Cizîrê mane, venegeriyane cihên xwe? Na, venegeriyane. Belkî vegerek hebe, hinek yanî hinek tişt çêbûn me me berî demakê me ser şopand. Hinek hene erdê xwe difiroşin tiştê standine. Me gelekî xwest û kesek xaseten Kurd van erda nekerin ji ber ku ev erd ê gi difiroşê ne malik e, ne xwediyê erd e, ne xwediyê qoçan e. Me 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 xwest em ser kar bikin. Hinekî gi gele belkî hinekî ê firotine vegeriyane lakin bi bi timamî na venegeriyane û veger heya ana çênebûye. Ji ber wilo Em dixwazin di riyek yasayî re ev mesele hin çareser bibin. Baş e. Gelekî girîng e ev mesele çareser be. Hûn wan ereban dibînin, erebên Xemer, yanî edî ew kurdan nava hev de ne bi salan e. Çi dibêjin Kek Elî? Ew ew ereb çi dibêjin? Bi rastî gava berî berî em semînara xwe hazir kin me em bi pênc kesa rûniştin ji hinek derê derdora Qamişlo û Tirbespiyê. Me xwest ew jî hazir bibin ji ber ku me ji war got em ne dijî we ne, em li çareserîkê hiqûqî digerin ji bo vê mesela han. Ne tehde li we bê û ne tehde li me laka bê, lakin mebesta me jê ino ev mafê xelkê li wan vegere. Gotin erê mê hazir bibin, lakin di dawî de nehatin. Ew zanin yanî û dibêjin yanî ino ev mesela han rok bê wê çareser bibe wê erdê xelkê li wan vegere. Yanî bi giştî bi giştî ev ştexalî di nav wan de heye û ev ev yanî em bêjin wilo bi erebî dibêjin ev îhsasê han li cem wan ti carî qut nebûye. Baş e tiştekî din. Meselen hûn difikirin alternatîfek bedîlek li cem we heye? Mesela ev ereb ji wan gundên kurdan derketin biçin ku derê? Bi rastî me em ev mebesta me bîska min got yanî sê çar tiştê sereke hene. Yek jê ino em çawa hinek çareserî bibînin ne tadel her du li her du aliyane yê. Ve hîn hîn rûniştin hene li pêşiya me em bigihên yanî wek em bêjin îtîfaqekê ser ka çawa yê ev mesele çareser bibe. Mamoste dil bixwîn yanî mesele ne wilo rewayî ne wilo ya hesa yanî ne hesanî wilo ino dirokê û di dua û siya de ev mesele çare meselak dûdirêj û kevn e. Destpêkê de hatin çar 4000 malbat bûn. Îro her gundek bûyî 200 malbat û 300 gundin hene 150 malbat mezin bûn û gundê wan bûne wek bajara. Fe Ji ber wilo em dixwazin di riyek yasayî re kar bibe li ser. Bi kenetîjak jêr bê danîn no ev tade li kesekî neyê. Yanî êm em dixwazin ev qediya han bi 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 birêk yasayî re serkar bibe di di hundirê mafê mirovan de. Çawa mafê mirovan di çareseriya ji van ji van qediyê gilkî Tevlihevî tê de heye, gelekî kevnayî tê de heye, gelek tadayî tê de heye, çawa çareserînî tê dibîne bi heyso ino kesek tadê nexwe. Lê vegera wan dimîne li ser îtîfaqê di orta meselen ke ke çareserîk ew helek me em iqtîrah kirin û ka meselen hûn ê çawa bitefeqin hûn û kesê hatine van erda. Fe ev ya mesela me hiştiyê ji rûniştina me nî bêre. Û ekîd ev rûniştina bê jî meselê bi dawî çareser nake, wê gelek rûniştin hebin, wê gelek civîn hebin, wê gelek yanî gelek şêwermend wê hebin, wê araa bidin, hilûla bidin heya em bigihên netîcakê ka çawa ev mesele çareser bibe. Aliyên siyasî helwesta wan li ser vê babetê çi ye? Pişta we digirin, piştgiriya we dikin? Bi rastî hîn hîn di di rûniştina bê de em ê em ê yanî ji armancê me nû hinek aliyên siyasî hazir bibin. Di rûniştina ewil de partîk hatibû gelkî yanî em ê bêjin gelkî kêfa xwe anî ji vê rûniştinê re me xwest û ca endamê wan î sereke rûn di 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 rûniştinê me yî bê dirûnên. Lakin ême bi derecê li esasiyê me em dixwazin di alîkî Mafnasî di ser kar bikin di alîkî zagonî de. Tapû kek Elî, tapû tapû hene. Mesela ev tapûyê wan wan zeviyan li ser kê ne? Li ser xelkê wê yê resen Kurdan in yan jî wan ji xwe re di dema Be'es de tapû li ser navê xwe çêkiribûn? Yan jî li ser navê xwe tapû kiribûn? Rastî di pêşî de wek erdan wan bê tapo. Lakin di vê dawiyê de û di destpêka di destpêka şewreşa Sûrî de kesek mer hazir bû di sîmînara me yî yekemîn de got hikûmeta Sûrî a Be'es şandû me lê hazir bû jî Elî Memlûk ino ka tenaz em ê tewîdata bidin we hûn ê tenazulê bikin ser van erda ta kesê kesê menî melakê Van erda qebûl nekiribûn û got em ti carî tenazulê nakin ji ber ku gava em tenazulê bikin yan tewîdata bistînin îtîbar dibe ino ev erd nema ê me yê fe qebûl nekiribûn. Piştî wê piştî wê hinek taboş war çêkiribûn lakin ne tabonî zagonî bûn tabonî em karin bêjin biringekî tezwîr çêbûbû yanî tê de. Ji ber ku ji ber ku ew ne xwediyê ew ne xwediyê qoçanan e. Rast, rast. Destê we sax be kek Elî û hêvî dikim hûn bigihên armanca xwe û yanî çareserî li Şamê ye tu dibêjî ne yanî li tu dereke din tune. Ev pirsgirêk li Şamê tê çareserkirin û biryar li Şamê tê dayîn. Belê em em nengên Şamê hikûmet li Şamê ye, berleman li Şamê ye. Îro em ser yanî em dibêjin parêzerê Hesekê Kurd e. Wa wê hinek endamê Kurd bigên berlemana Sûrî. Fe hinek derfet îro heye. Berê di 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 dema rejîma Be'es de û rejîma Esed de qedexe bû di qala vî mewduî bike. Gelkî qedexe bû. Çi kesî qal dikir dihat girtin û dihat êşkencekirin. Lakin îro, îro derfet heye. Welew derfetnî biçûçik in, welew derfetnî ne gelkî rawan e, lakin em ê çiqasî derfeta me biçûk be wilqaskî em ê ser kar bikin. Em ê biha em ê em ê qeder el emkan em ê bikin ino ev miletê han, ev kesê gi mehrûm ji erdê xwe û ji heqê xwe bigihêje. Welew bi dûrayî be, nêzîkayî be, lakin em ê wê wê karê me berdewam be li ser. Û Şam ew paytext e, ew cihê qerarê ye, yanî ew qerargeha Sûrî ye. Belê. Gelekî spas. Elî Îskan, parêzer û rahênerê mafên mirovan ji Hesekê. Mala te ava. Mala te xweş û saeta qenala Rodaw xweş ev derfet da me. Hûn her hebin.